Operasyona Gazeba Feraci Armancen Xwe bi kontrolkirina bajarê Reqayê paytexta rêxistina Daişê li Sûriyê hem bi hem nêzîktir dibe û hêzên Sûriya Demokratîk di çarçoveya vî şerî de. Operasyonên xwe li aliyê Rojhilat û Rojavayê gundewarê Reqa li dijî rêxistina Daişê didomînin ta ku bigihên sînorê bajarê Reqa û dest bi kontrolkirina bajêr bikin. Di heyama şerê 24 de mijmêrên borî de li Rojavayê gundewarê Reqa hêzên Sûriya Demokratîk hejmarek deverên nû li nêzî bajarê Tebqayê yê bi ser çemê Feratê ve kontrol kirin. Û li gorî çavkaniyên bi ser Gazeba Ferat ve di şeva borî de pevçûnên giran li Rojavayê bajarê Tebqa di navbera hêzên wê û rêxistina Daişê de rûdan. Û piştî çendemijmêran ji şer hesedêkarî bû gundên Eceliyê Rojava û Rojhilat ku dikevin Rojavayê Tebqayê de ji çekdarên Daişê paqij bike. Û di encama pevçûnan de hejmarek cebilxaneyên Daişê li gel kuştina pênc çekdarên wê hatin teqandin. Her wiha bêtirî deh çekdarên Daişê jî hatin dilgirtin. Ji aliyê xwe ve fermandariya giştî ya odeya operasyonên Gazeba Ferat di berdewamiya şerê qonaxa Seyemîn de mizgîniyek ji niştecîyên bajarê Reqayê re li ser nêzîkbûna dema kontrolkirina bajêrê û dûrxistina rêxistina Daişê ji herêmê şand. Û li gorî zanayariyan hêzên demokratîk taniha di pêşketinê de bi piştevaniya hevpeymaniyê Laniyen Rojava û Rojhilatê Reqa li hember rêxistina Daişê berdewam in.